Navê min Tiziyal e, Rêveberiya Jin di Çand û Huner de. Zetî em kar û xebatê xwe di vir de em dikin. Beşê ku em li ser diskirin bi taybet beşê ê jin e û em bibên çi beşî strana dibe, çi beşî govendê dibe, çi beşî şano dibe. Û li kêlek wê jî dewretê muzîkê jî hene. Em bên zarok jî tên dewretê xwe dibînin. Zaten zarok jî zarokê me yanê wek dibên pêşerojê me ne. Û bi hêjmarek yanê mezin derbasî vir çand û huner dibin. Pir dixwazin yanê fêr bibin, em bên dixwazin bielmin fêrî tembûrê bibin ya kemanê, gîtar yanê ji wan me dixwazin yanê wek dibê hez dikin ji çandê xwe yanê meraq tê xuyakirin girêdanê van bi çandê ve. Û ne em bibên bes kurd tenê no, ne bes kurd tên dewreto dibînin. Mukewenê me yê hevalên me ê ereb jî tên dibînin. Yanî ew jî derbasî vir dibin, zarokê xwe tînin, diseclînin, hew jî dielimin. Bi xwe mero bê yanî dixê ku mero dibê çand, çand bi xwe yanî hest e, çand rih e. Ku mero yanî mero çi xwesta bibe doxê ku mero behsê çandê dike yanî edet û teqalîdê me tên bîra me. Her tiştekî me yê kevnar tê bîra me. Yanî em tên vir em li kêlek hevalê xwe disekinin ciwanê me em naxwazin yanî ciwanê me bi tiştî din mijûl bibin. Em dixwazin em wan yanê wek dibê perwerde bikin gi çi ê milî strana, milî ê tembûrê. Niha li alîkî din jî em dixwazin em hinekî açix bikin. Yanê bi xwe li vir dewletê de ê muzîkê me vekirine. Yanê hinekî em remzî wek dibên. Yanê gor meayê di bi taybet hatine vekirin li derve. Yanê miletî me jî nikanin zarokê xwe bişînin lano wek dibê pir dixwazin ê meadê bi taybet. Lê em li vir yanê em bi milet re jî dibin alîkar. Em li kêlek miletê xwe jî em disekinin. Em yanê mamostê di me ê li vi derê didin, em bên mamoste pir hene. Û banga me ji hemû ciwanên me re, ji zarokê me re ku werin derbasî çand û huner bibin, dewletê di xwe bibînin. Her yek em bên hîwayê xwe çi ye, çi xwestekê wan çi ye, ku li cem me derfet hene yanê ku werin derbasî cem me bibin. Û perwerde di xwe bibînin. Niha yanê şerî ku tê kirin ne şerî çekdarî tenê ye. Ema yanê ku daxê mero ku dibê dijmin yanê dijmin dixwaze xwe di hundir mêjî ciwanit meke jî. Gel çi rêyê telefona dibê çi bi rêyê înternêt dibê. Bi xwe ev şerî taybet e. Lê ema daxênî ku werin Yanî derbasî cem e bibin bi rastî yanî ê perwerdê dixwe jî bibînin ê ji va şerî taybet niha ê li serî ciwana tê meşandin ê ji wê jî bi dûr kevin. Ji ber ku dixwazin yanî ciwanê me wan jî ji xwe re kirine hedef ku ciwanê me werin helandin lê ema em jî naxwazin. Çiqas bê ew pêşerojê me ne ku werin vi derê. Em ê wan perwerde bikin, ge çi riyê dibê jî em ê li kêlek wan bisekinin.